Bi rengekî zindî berê xwe didin Şêx Meqsûd temaşevanên hêja niha li wê derê rojnamevan Mihemed Ebdo li gel me amade ye. Mihemed dema we xweş be li ser erdê vê gavê li her du taxan çi diqewimin? Me hindek dîmen niha belav kirin ku rê têne vekirin. Piştî rakirina van satiran û rakirina çekan niha li wê derê çi diqewime? Rewşeke bi çi rengî li ser erdê rû dide? Belê Alan destpêkê dembaş ji bo te û ji bo hemû temaşevanên Ronahî TV. Yanê taxên Şêmasûd û Eşrefiyê, taxên Kurda li Helebê me belkî berî demekê pir yanê ehdas li ser derbas bûn. Destpêkê dikirina rêya pişt re em karin bêjin wek serhildanekî gel derket pêş xwepêşandan berxwedanî û îro jî ev berxwedanî hêşt ku Ev hikûmeta Şamê û endamên wê yê ku rê girtine carekî din bi xwe rê vedikin. Em karin bêjin gel gihîşt armancê xwe di vê yanî aliyê de ji ber xwepêşandanan xwepêşandanên gel yê çêbûne armanca wan sereke şikandina dorpêçê bû, vekirina rêya bû. Ev armanc jî yanî îroj pêk hat wekê te gotî jî ser rê sereke yê mabênê taxên Kurda û taxên dîtir jî vebûn. Îro jî yanê hêzên ewlekariya hundirîn ser navê yek ji rêvebiyên xwe nav taxê de ragihand ku ew panzerek teslîmî radestî Wezareta Parastinê kirin. Yanê gora erfên eskerî pir tiştekî şerm e. Em bêjin tu leşgerek be û tu çekê xwe li şûn xwe bihêlê li dawiyê jî Tu lê li hemberî xwe wê çekê bixwaze. Yani Mihemed tu dibêjî ku yani ev hêz ji ber xelkê reviya bûn loma ev sîlah li dû xwe ev panzêr li dû xwe hiştibû. Belê yani ev gelê ku derketî xwepêşandanê ji bo mafê xwe bixwaze yê ku li hemberî wan panzêr û tang û em bêjin hemû çekên giran anîn ku wan yanê bin bixin li hember wê gel dest dîna ser panzêre û anî radestî hêzên ewlekariya hundirîn kir yanî. Yanê hemû civînên ez karim bêjim yê çêbûne ji bo pêkanîna agirbestê metlaba yekem yan daxwaza yekem yê grûpa hikûmetê vê panzera teslîm bibe. Saykê hemû tişt çareser bûye, hemû tişt pêk hatî, daxwazên gel pêk hatî û li panzerê mayî. Ji ber wê jî yan li dawiyê jî koalîsyon jî ket nav tevgerê ji bo panzerekê. Dawiyê jî yanê esewîşê dîtiye herî baş ev panzer teslîm bibe ji bo yanê rê vebibin, dorpêç derkeve pêş û hinekî aşîtî jî carekî din li her du taxan cihê xwe bigire piştî ev êrîşên dawî yê hikûmeta Şamê. Ez karim bêjim îro jiyanê wek rojnamevan em li derdorî taxê jî me cihê xwe girt bi dîmen wêne jî me derxistin pêş. Pir gel li milê dîtir mabû yanî ez karim bêjim şagirtên zanîngehê kesên kedkar li milê dîtir nav liv û tevgerê de nav karê xwe de ye. Li derê eleqî bûn ji ber yanî endamên hikûmeta Şamê nedihêştin ku vegerin Şêx Meqsûd ew hemû vegerîn yanî pir wisa moralekî herî bilind jî vegerîn. Ji ber bi rastî yanî ez kanim bêjim ev nimûne ye ji bo îrada gel heger bixwaze çi bike yê bike. Axaftinek erebî heye dibêje mesela îza şe'bu yewmen erada el-heyat felabude en yestecîbe el-qeder. Ev name ev peyv yanî cihê xwe li Şêx Mexsûd girt. Rastiya wê jî derket. Hemed dixwazim niha wê bipirsim rastî hindek îdia niha belav dibin ez nizanim çiqasî rast in dibêjin hêzên ewlehiya giştî yên hikûmetê bendekî kontrolê ava kirine xelkên ku vedigerin wan teftîş dikin astengiyan ji wan re çêdikin ti rastiya vê yekê li ser erdê heye li gor ku we bi çavê xwe dît xelk di wan riyan re vegeriyan yanî bi rastî jî tu bendekî kontrolê li wan deran çêkirine yan na? Bendên kontrolê yê hevbeş hene. Li piştê bendên kontrolê hin bend hatine çêkirin. Em karin jê re bêjin haciz teyar. Yanî ne sabit in. Dema dem demê dertên pêş. Tên telefonê milet se dikin. Heya niha tiştê me belge kirî du ciwan hatine binçavkirin û hin agahî din jî hene dibêje malbetek hatî binçavkirin lê em heya niha me navê wê malbetê neaniye. Em wê du ciwanna me navê wan belge kirî û me ragihandî ji raya giştî re tiştên wisa dertên pêş. Yanî ew çawa li hemberî vê ez karim bêjim binkeftiya xwe textiye dikin bi rêyê vê tiştî jî. Ev liyalîkî. Liyalîkî din jî. Yanê tiştê me dîtî wextê em dişopînin hinekî tenaqudî heye. Mobênê ev fasîleyên berê girêdayî Tirka û ne tevî Wezareta Parastinê bû, mobênê hikûmetê bi xwe. Yanê wextê me dîtî civîn li Şamê çêbûye mobênê wefdê Rêveberiya Xweser û mobênê hikûmeta Şamê qerarê agirbestê îlan bû. Lê ema li derê pir dereng pêk hat. Çima? Ji ber ev fasîleyên girêdayî dewleta Tirk Yanê qoralên Wezareta Parastinê bi temamî pêk nîne. Heya hin agahî jî dest me de hene. Wextê şer çêbû di nav berê wan de, di nav hundirî wan de jî şer çêbû. Hin endamên hêzên yanê ev hêzên hikûmetê hene li ser bendên kontrolê hevbeş bûn. Xwestin vegerin cihê xwe ev fasîleyên bi navê Emşet û Hemzet li wan de bûn. Yani saykê mermî jî avêtibûn wan, hin birîndar jî di nav wan de çêbûn. Ev tişt dihêle ku mirov bifikire bi vê sîstemê heyî pir pirsgirêk hene di nav Wezareta Parastinê de û gerek carekî din yani hikûmet lê binere sîstemekî nû jê re ava bike. Ji ber heya niha ji aqilê fasîltiyê derneketin. Ev ji rastiyeke tê xuyakirin. Muhammed dixwazim wê jî bipirsim. Yanî niha ev agahiyên meydanî bûn li ser erdê çêbûne we bi çavê xwe dîtine. Agahiyên siyasî çi hene? Yanî meclisa taxan û him jî aliyên hikûmetê li ser çi li hev kirin herî dawî? Gerek rewş çawa be, bi çi rengî be û çi li ser erdê êdî ji niha û şûn de pêk were bi taybet di çarçoveya peymana yekê Nîsanê de? Gora agahiyên bi giştî me tesbît kirî jî civînekî bi giştî mabinê Meclîsê Taxên Şêmast û Eşrefiyê mabinê mumesîlên hikûmeta Şamê. Heya niha piştî civîna Şamê hîn çênebû. Em ez kanim bêjim qenolin danûstandinê ser milê ewlekarî çêbûne ji bo ev agirbesta berdewam bike. Di demê pêş de em ê bibînin hin civînê çêbibin ser esasê meclîs û bajarê Helebê, meclîsê bajarê Helebê, meclîsê her du topan, meclîsê bajarê Helebê çêbibin. Lê em li derê nuqteyek heye. Pir bend hene ji yanê hevpeymana yekê Nîsanê bi cih nehatine. Cihê yek benda temsîlciyên her du taxan di nav meclîsa Helebê, di nav xurfeyên sînaet û tîcaretê û wekî dîtir jî. Yanê gorey rêveberiya meclisên taxên Şêx Mehsûd Eşrefiyê ji me re bêlikirî hemû danûstandinên wan yê ser esasê xizmetguzarî, yê ser esasên tevlîbûna yanê nav meclisa bajêr, yê wekî dîtir, yê girêdayî gel tên serfkirin li hemberî daxwazên emnî yan ewlekarî. Her mijarek xedemî vedibe yan xizmetguzarî vedibe ser astê şaredariyan Hikûmeta Şamê mijarê dixulbîne û mijarên ewlehiyê dide pêş. Romî ku meclis hemû berpirsiyartiyên ser milê xwe kir. Yanî wextê me dîtî piştî hevpeyman îmze bû di çarê Nîsanê de Hêzên Sûriya Demokratîk ji her du taxan vekişîn. Hêzên YPG û YPJ ji her du taxan vekişîn. Lê rixmî wê yekê yanî endam ya hikûmeta Şamê yan em kanin bêjin Hikûmeta demkî li Şamê her tim dixwazin yanî li derdorî taxê wisa bê ewlehî bêlin, bê nuqte bêlin, her tim yanî dûrpêş bikin, wisa bikin. Ev jî ez karim bêjim ji ber zextê dewleta Tirk e. Çima? Ji ber ev civînên yekem û duyem çêbûn ez jî tê de amade bûm wek rojnamevan me dişopan jî. Ez karim bêjim civînên îcabî bûn. Ji ber ti mudexele ji derve çênebû. Civînê siyemîn û şûn de piştî yê tensîqê pir mudexele ji derve çêbû û dewleta Tirk zext kir ku hin endaman ji terefê xwe werin eyarkirin di nav vê danûstandinan de. Ji ber wê jî heya niha vê danûstandinan em karin bêjin dereng mane û hikûmeta Şamê jî her tim ji erkê xwe yan berpirsyartiya xwe xwe didê milekî. Bi rastî ev. Hemed Ebdo rojnamevan ji Şêx Meqsûdê gelekî spas we agahî û rewşa dawiyê ya her du taxan bi me re biparve kir.